Li Tirkiye, li gel ku 2 sal li ser sîstema nû ya hikûmeta serokkomariyê derbas bû bejî. Wada sereke ya hemû partiyên muxalefetê vegera sîstema berê ya parlamenteriyê ye. Lêbelê muxalefet destnîşan dikin ku ew ê rasterast venegerin sîstema berê ya parlamenteriyê. Ji loma jî, modela ku pêşniyaz dikin wek sîstemeka bihêz ya parlamenteriyê ku cudahiya hêzan ya rêveberî, yasadayîn û darazê diparêze pênase dikin. Her wa li ser sîstema parlamenteriyê hevserokê beriyê HDP Silhettin Demirtaşê zindanî jî bi neh xalan pêşniyazên xwe anî zimên û di vê mijarê de muxalefetê jî bi neçalakbûnê rexne kir. Li gorî akademisyen û pisporê Makazagonê Dînçer Demirkend desthilatdar hem ji ber ku HDP û partiyekî Kurd nebin şîrîkê îqtidar û dewletê û hem jî ji ber ku desthilata xwe bidomîne vê sîstema serokatiyê ya bi usûla Tirk cibcî kir. Bir Kürt Partisi'nin koalisyon ortağı olarak hükümete girmesine duyulan em dibînin ku hikûmet ji sîstema nû tiştê ku hêvî dikir bi dest nexistiye. Ji loma jî carinan peyamên revîzyon û guherînê jî didin. Ji xwe nemimkün e Tirkiye vê pergalê were bi rêve birin. Niha em nizanin ka muxalefet sîstemeke çawaya parlamenteriyê dixwaze. Lewra deklarasyon û bernameyeke wan jî nîne. Berdevka HDP Ebru Günay jî destnîşan dike. Heta li Tirkiye şmendiya dewlet û desthilatan neguhere. Kîjan sîstem jî werin ceribandin. Wê ji pîvan û prensîbên demokratîk dûr bikeve. Günay dibêje ew sîstemeke bihêz ya parlamenteriyê diparêzin ku pirsa Kurd jî têda dibin banê parlamentoyê da bête çareserkirin. Esas zihniyet hatta demokratik nabe tu hatta yani yek alina pir çandi pir oli pir geli tuana pir nasnam tuana nasna ki kijan sistem beji disa ve aynı be parlamento ve gerek beji ezim muhatap ezim ez li pirseke Kürt bir raya demokratik bir çareserkirine bir aşteki mayinde ez çareser bikim. Di serî de CHP û HDP hemû partiyên muxalefetê destnîşan dikin ku sîstema nû ya serokatiyê Tirkiye ji nirxên demokratîk dûrxistiye. Ji loma jî muxalefet banga makazagonekî nû ya demokratîk û vegera sîstema parlamenteriyê wek daxwazên hevpar dixin rojevê. Ömer Sönmez, Kurdistan 24, Ankara.